Xwişk û birayên hêja, dostên bi rûmet, dema we xweş be, hêvî dikim rewşa we baş be. Sozê me bi hev re û civata çarşembê ku em saet neh dest pê bikin. Lê ji ber ku ev cara yekemîn e li ser weşanekî zindî li ser platforma TikTokê li pêşberî we me, dixwazim xizmeta we bikim. Min got ez piçekî zû werim. Çima zû werim? Piçekî em behs bikin berî em derbasî mijarê bibin, em behsa civata çarşembê bibin. Wekî min ji xwe re wek plan danî ku her çarşemb êvarê ez ê li gel we bim heta ku ji min bê. Hewldanê min ew e ku ez hin mijarên rojeva Kurda bi we re parve bikim, hin rastî ji we re eşkere bikim li gorî karîna xwe, li gorî ezmûneya xwe karibim wê Pira di navbera xwe û we de xweştir bikim. Kanala min a YouTubeê heye, rûpelên min ê Facebookê jî hene li ser platforma X jî heye. Min got ka em werin li ser TikTok jî hin danûstendin bikin bere meydan ji sextekara re nemîne. Kesê ku dixwaze we ji rastiyê bêpar bikin, kesê ku dixwazin rastiyê berovajî bikin, heta ji min bê ez ê hewl bidim meydanê ji wan re nehêlim. Min nehiştiyî jî û ez ez nahêlim. Ew ew hêz heye, ew enerjî heye, ez nahêlim. Naveroka civaka çarşemê ev e. Civata çarşemê ku ez ê pêşberî wê mêvanê me tune ne tenê ez ê biaxivim û îşê min tune yanî komênt û pirsên ku tên yan çêr û dijûn yan jî pesin tune ez ê mijara xwe bêjim, xatirê xwe ji we bixwazim û biçim. Heta çarşembekî din. Hûn bi xêr û ez bi selamet. Piştre ez ê binerim ka hala bê çi hatî nivisandin çi nehatî nivisandin. Ez ez carna dişopînim ji bo ku ez nerîna xelkê nas bikim ez dişopînim çi heyî çi tineyî kî çi dibêje kî çi nabêje ji min re ne derd e yanî ev Civata çarşembê ye. Ev li gel Hoşengosê ye. Hoşengosê ê ku tê naskirin bi di warê nivîsandinê de, nivîsandina bi zimanê kurdî, bi zimanê erebî, di warê şirovekirina mijarên siyasî de kêm zêde Hoşeng tê tê naskirin. Ev ne qehwa Kewê yê li Amûdê yanî çar pênc heb ji xwe rûnên û civat mivata wekî ku li ser TikTokê carna wilo ji mir derdikevin ez duqlêp im ji mir derdikeve ku ku rûniştîne çar pênc hebin ji xwe rûniştîne wekî ku li qehwa Kewê ya li qehwa Emîn Ereb li Dirbêsiyê ji xwe quretiya dikin û ji hevdûr xweş dikin û çakûçê hev dixin. Ji hevdûr miz didin û bavê çeqmaq te te serokatî fêm kiriyê serokatî nizam çawa yê. A bavê çeqilmast wela Hoşengosê nizanim çi dibêje çi êrîş dike. Û çîrok mîrokê pîrekê ser tenûra û ji hevdûr miz didin û ji hevdûr xweş dikin. Ev ji min re ne cihê Bersivê ye û ne ez guh didim wan û ne ez wê rûmetê jî nadim wan yanî. Mijara min ji wilo mestir e. Mijara min ji wan kesên çarqozî û sêqozî û pêncqozî û bêqozî ev ne ji min re ne meraq e yanî ji min re ne derd e ku ez bersiva wan bidim. Derdê min ew e ku hişmendiya rexneyî di nava civaka Kurd de pêş bikeve. Ez gelekî kêfxweş im dema gelek kes li tiştên mijarên ku ez pêşkêş dikim li ser YouTubeê perçe dikin û li ser platforma TikTokê belav dikin. Ev. Ji bo min cihê kêfxweşiyê ye û cihê spasiyê jî. Mebesta min ew e ku nerîn û helwest û peyam û nirxandin û şirove û rexne bigihêje gelê me. Gotin motinê tewşoyê cehda û evê kolo êrîş dikin û reş dikin û sewiyê jî tune yanî û ji min re ne meraq û ji min re ne derd e û ti carî ez guh nadêm van meseleyê hanê yanî ev meseleyê ku êrîşî hoşeng dikin. Ji xwe kampanyekî reşkirinê dest pê kirî yanî. Hûn dibînin ê ku Hoşeng bi bîtêv girê dide, ê ku Hoşeng ewilî digotin Hoşeng meqama dixwaze, ewilî digotin me berra Hoşeng dayê ji ber pera, ji ber meqama yanî bi vî rengê hanê digotin yanî ku. Digotin Hoşeng dixwaze bibe mesûl, dixwaze derew hemû derew, hemû bêbextî. Me nizam çi qeyse pere dayê Hoşeng û nizanim çi hemû bêbextî. Nizanim me mualeca Hoşeng kiriye hemû derew û bêbextî. Li vir ya dewleta Belcîka ez mualece kirin û ne Ne tevgera xapoçî bi tersî wê, tersî wê yanî mineta min wekî kes, wekî malbat li ser vê tevgera hene. Lewma ji min re ne heqwase derd e û ku ez rabim yanî bersiva filan kes û bêvan kes bidim. Yanî ez ji xwe dûrî van meselê hanê dikim bi rastî lê dîsa jî, Dîsa jî heta ji min tê carna ez bersiv didim carna ne her tim yanî wextê min tune yanî ez nikarim dema xwe wilo biqedînim. Niha ji min girîng e ku xelk fêm bikin, xelk nas bikin, xelk têk bigihîjin vê mesela hanê. Ev lîsk tiştê ku çêdibin heya çi derece li gorî rastiyê tên gotin, heya çi derece nayê berovajîkirin gelê me ji me re girîng e. Yanî gelê me heta ê xapoçî, ê ku bi tevgera xapoçî hatine xapandin ew ji me re girîng in. Ê ku vê tevgera hanê fehm kirine û nas kirine û dûr ketine. Berê xapoçî bûn û dûr ketine. Wekî me bi dehhezara hene. Wekî Hoşeng Osê ku berê apoçî bû û dûrî apoçiya ketiye bi dehhezara hene. Lê kesên ku apoçî bûn û niha rexneyê tevgera PKK'ê dikin kêm in. Ne li gorî wê hejmara hanê ye. Sebeb çi ye? Ev mijarekî din e me re dikare behsa wê bike. Niha mijara min î ez dibim qey mesela hat fehmkirin yanî civata çarşembê li gel Hoşeng wê civatekî heftane bi. Hoşeng tenê wê biaxive. Wê behsa mijarê xwe bike, wê behsa pirsê xwe bike, nirxandin û rexneyên xwe bêje û me re nizane ka di demên pêş de ev civata heftane me re dikare dergeh veke, derî veke ku hin mêvana jî pêşwazî bike. Li gel hin mêvanên, hin biraderên wilo xwedî rol, pispor, Têgihîştî ku ji van meselên siyasî bin, meselên kultûrî bin, meselên çandî yanî civata çarşembê wê ne tenê mijara siyasetê raxîne li ber çavê we lê dibe ku hin mijarên wêjeyî jî hebin, hin mijarên çandeyî, theqafî jî hebin. Wê civatekî wilo Yanî hewldanekî bi vî rengî, yanî ez hewl didim bi ser bikevim, bi ser nekevim ev mija, ev çîrokekî din e, ev behs û bazarekî din e. Ji bo me hewldan e, çawa ku me hewl da di kanala xwe ya YouTubeê de, li ser Facebookê de me hewl da ev 14 15 salê min e di warê helwesta siyasî de ez diyar im yanî ez me gav li paş de neavêtî. Me çokê xwe li hemberî terora manewî û êrîşên rêxistina pkk û kampanyên reşkirina pkk me çokê xwe neda erdê. Ev ji bo dîrokê va ez li pêşberî we me, min berê jî gotiye û vîdyo jî hene û meqale jî hene û hemû tişt zelal e. Ji niha û pêv de jî yanî yekî ku bigihêje emrê 50 salî, niha ez 50 salî me û pkk çavê min neşikand. Belkî çavê gelek kesa şikand lê çavê min neşikand. Ji ber ku çikî pkk li cem min tune ye yanî wekî min gotiye ez dîsa dubare dikim mineta min li ser pkk eger em behsa minetê bikin mineta min li ser pkk heye a pkk li ser min tune ye tiştekî wan ser min tune ye. Û mesele ne şexsî ye, mesele doza miletekî, doza neteweyekî, dîrokekî ye. Ez wek helwestekî rewşenbîrane, helwestekî rewş kurdewarî, niştimanperwerî pêwîst dibînim ku li vê deverê bim, yanî li vê devera rexnegêrî bim, xwedî helwesta rexnegêrî bim. Baş e em Nêzîkî dema ku gerek program dest pê bike, me berî program bi çend deqa be dest pê kir, gerek saet 9 civata çarşembê dest pê bikirana, niha civata çarşembê em dikarin dest pê bikin, hûn jî parve bikin yanî di li ser TikTokê vê weşana hanê vê civata hanê bere fireh bibe, bere civatekî şên bi, bere rastî bigihêje her kesî. Ê ku ji rastiyê ditirse rastiyê têxin mala wî. Ê ku ji rastiyê ditirse rastiyê têxin hembêza wî. Ê ku ji rastiyê ditirse rastiyê têxin nav çavê wî. Ji bo ku şiyar be ku rastî tiştekî baş e, azadî tiştekî baş e, me re rastgo be, me re ne munafiq be, me re ne dehrwa be, me re xwedî helwestekî mêrane be, me re xwedî helwestekî kurdewarî be, parve bik. Civata çarşemê bere bibe civatekî kurdewarî û vekirî û giştî. Xelk hemû temaşe bikin. Ê dixeyidin, ê diqehirin, ê ê diqehire bere biqehire, ê dixeyidi bere bixeyidi, ê ku ê ku îro dixeyide sibe wê aş bibe, sibe wê were wê nas bike ku ku rastiyek heye û dibê were gotin, dibê rastî di qirika de nemîne, dibê rastî di di mejî û di dila de nemîne, dibê giya di bin kevira de nemîne, destê birîndar di bin kevira de nemîne, dibê hemû tişt zelal û şefaf û eşkere. Helwesta demokratîk ev e, hişmendiya demokratîk û nirxandin û rexne ev e, xwedî li civata çarşembê derkevin, belav bikin, em dest bi mijara xwe ya vê xelekê bikin. Mijara me kesayetiya Serokê Rêxistina pkk Birêz di nav di kevana de Abdullah Ocalan Apo. Gelek kes hene ji wan heyî navê Apo navekî kurdayetî. Ev kesayetî heta navî wî ev navê ku di nava kurda de hat belavkirin wekî Apo, Amo yanî tiştekî wilo nav jî nav tirkî ye. Ne Apo wekî ku em herêma ji Qamişlo vir de em nabêjin Amo em dibên Apo, apê min nizanim çi. Wek ew ê ewî biraderê ku derdiket digo apê min, apê we û xemgîn nebin nizanim çi. Ji wî re benî heye ku gotina Apo gotinekî kurdî ye. Ev navê ku li Apo, navê ku li Abdullah Ocalan hatî kirin navekî ne kurdî ye, navekî tirkî ye. Tirk Ji Abdullah re dibêjin Apo. Kurd jê re dibêjin çi? Kurd dibêjin Evdo yan jî dibên Ibo. Yanî ev dibê ev du nav hene ji bo deliandinê. Yanî Tirk Abdullah dema ku navê Abdullah deliandin Abdullah Ocalan navî kirin Apo û vî rengê han ev nav ma ne wekî navê Mam Celal yanî çîroka navê Mam Celal jî heye. Mam Celal navê Mam Celal jî rehmetiyê Mela Mistefayê Berzanî serokê Kurdê gewre ew nav li Celal kir. Celal biçûk bû. Wekî ku yek ji biraziyê xwe re bêje mam û ev nam, ev nav, ev nav li Celal Talebanî ma. Yanî navê Celal Talebanî Mam Celal eslê wê Mela Mistefayê Berzanî lê kir lê navê Apo bi eslê xwe navekî tirkî ye. Em werin jiyana vî kesê hanê yanî min berê jî got di vîdyokî li ser kanala xwe min behs kir. Esl û feslê serokê Kurda, serkirdeyê Kurda girîng e. Berê kesek neyê nebêje ku na ne girîng e û ji me re şoreşek li dar xistiye û ji me re tirşik û birincê çêkirî û niza van tiştiyan nebêjin. Esl girîng e. Û hemû kes û heta apoçî jî, apoçî bi xwe dema hinek tên em ê bêjin di warê civakî de werin bizewicin li eslê zava dipirsin, li eslê bûkê dipirsin, li eslê malbatê û eşîrê heta roja îro ev tişt heye. Ev mesele girîng e, meselakî jiyanî ye. Çênabe yekî meselen em ê bêjin belkî di nava civaka Ewropiya de Belkî yanî yekî apoçî, xapoçî niha were ê bêje Hitler eslê wî ne Elman bû. Ev civaka Elman e ne civaka Kurd e. Em çima wek Elmana pêş nakevin? Te dî hene xapoçî wilo wê wê pelçîn bikin wê wê pîne bikin wê hewl bidin şiroveya ji wê mesela hanê deynin. Na. Yanî eger xapo dewletekî yan jî sîstemekî weke Almanya ji mir çêbikirana me yê bigotana xem nake me tiştek jî nekir ev jî nekir yanî ma ji malwêraniyê tiştek nekir yanî yek bêje ê Donald Trump aslê wî Alman e û niha serokê Emerîkayê ye ez dizanim yanî ez van bahaneya yanî belkî neyê ser bara qehwa kewê Li wekî li ev civatê qehwa kewê neyê ser bala wan. Ez ji wan re dibêjim waz bersivê jî didim yanî. Ya dewletekî wekî Emerîka ji mir çêk û xem nake wey min dî xapo nizanim bê esil be. Yekî wilo pir xwe bi aqil dibîne ji biraderên me cemaeta me kurdê me yên esîl ji ola êzdayî digot muqarene bi Mustafa Kemal Atatürk dikir û Mustafa Kemal Atatürk bê esl na Mustafa Kemal Atatürk ji Yehûdê donmayî eslê wî heye naskirî ye lê bêjî ye Tirk dizanin bêjî yanî û û general bû û rolekî wî dîrokî di guherîn û veguherîna dewleta Tirkiyê de hebû. Ev Mistefa Kemal Atatürk niha layê birê Apo Omer Ocalan ser şeref û namûsa xwe û hemû parlemanterên Dew Partî û Çeqilmaz Partî li ser şeref û namûsa xwe di parlemantoya Tirkiyê de sûn dixwin Bi çi sûn dixwin bi krîter û prensîbên Mustafa Kemal Atatürk, Perwîn Buldan, Mithat Sincar, nizanim Tuncer Bekirhan hemû, Sezayî Temelî hemû li ser şeref û namûsa xwe sûn dixwin ku prensîbên Kemal Atatürk biparêzin ku Apo vê dema dawî pesnê wî dide û dibêje ne dijminê gelê Kurd e. Esl û feslê Mustafa Kemal Atatürk heye ne ku tune ye. Lê Apo tune ye. Ê Apo ku em nizanin yanî birayî wî Mava Mihemed Ocalan hîna sax e dev ji Apo berdin. Mihemed Ocalan heye. Min carekî pirs kir ka apê wî kî ne? Apê Apo yanî xalî wî, malbatê zariyê apî wî. Zariyê xaliyê wî, zariyê metkî wî, zariyê xatîkî wî em nas bikin, em bixwazin nas bikin, hûn diçin heriya axa mala Apo dixwin, hûn çima pirsa malbat û koka wî nakin? Yek neyê ji mir nebêje wala esl û feslê wî ji mir ne girîng e. Na girîng e. Girîng e, esl û fesl girîng e. Ne xuya ye. Ne xuya ye. Vîdyokî heye Osman Ocalan dibêje em dibi kalkê me dibên eriyê dêrî ji başûr hatiye em dibên nizanim ereb in diya me pîrka wî nizanim aşûrî ye nizam berî 200 salî ji çiyayê Qereç Daxê hatine û hatine nava Berazad û nav Berazad eşîra Berazad Heliyane dibê eslê wan hebe. Erşîfa Osmanî heye. Hemû esl û feslê malbata dikole. Niha berî demekî biraderekî lêkolînerê ku di arşîfa Osmanî de kar dikin niha li Almanyayê. Min navî wî ji bîr kir li ser Facebookê pir aktîf e. Ewî behs kir. Dema ji min pirsî Hoşeng hûn çi esîr in, eşîra we çi? Min got em eşîra Hevêdan in. Em li herêma Qulpê li gundê Bar, gundê kalê min gundê Bar in. Ez çûm gundê kalkê xwe. Gundê kalkê kalkê min ê ku di gundiyê di gund de ez çûm ber kavilê mala wan û ê wekî din yanî gundî me nas dikin, herêm me nas dikin. Bavê min î çara û pênca jî ez karim bijmêrim. Apê min û malbata me belkî bigihîjin hefta û heşta. Ê apo kalkî wî kî ne? Esl û feslî wî kî ye? Dibê diya min tirk e. Yanî niha wekî Mistefa Kemal Ataturk Dibêje wele navê wî çi ye ji diya wî Zubeyda Hanim. Kes behsa bavî wî nake. Mihemed Elî nizanim çi û navekî wehmî yanî navekî sexte kes hemû behsa ewêj dikin. Apoçî jî ha apoçî jî tevgera xapoçî bi salvegera ewêj ewêj çêbû û ewêj za û ewêj nizanim mir û Pêş û dayika xwedawenda û dayika nizanim bi qidama û bastêq û beniya Iwêj Apoçî jî bi bi Iwêj şa dibin. Lê behsa rehmetiyê Emer Ocalan nakin. Ev çima û behsa bavê wî nakin. Yanî me fêm kir diya wî Iwêj, Iwêja Tirk. Hûn behsa Emer Ocalan ew ê Kurd ê ku qaşo Kurd e behsa wî jî bikin. Dêmek kok û esl û feslê Apo bi mij û moran e heta ku belge eşkere nebin. Ev ev çû. Em werin qonaxa zaroktiyê de. Xweziya ji mala min belav kirî yanî Apo li ser me TV di 1950 de me TV di nava civatê de li stodiyê jî civat hebû. A ev Zibêr Aydar hazir bû li stodyoyê û gelek kes. Hazir bûn di stodyoya Me TV de Apo dibêje pîrka wî ji diya wî re ji Iwêş re dibêje layê te bî bênamûs. Apo ser navê pîrka xwe beramberî gelê Kurd vê li ser xwe dibêje. Apo dîsa li ser Me TV dibêje di hundirê malbata me de di hundirê malbatê de bavê min dijminê diya min bû, diya min dijminê bavê min bû û ez jî wisa bûm. Ew wilo dibêje, ew bi xwe îtîraf dike, behsa malbata xwe, behsa jiyana feqîrtiyê, xizaniyê ku têr nan nedixwarin, pir perîşan bûn, tune bûn. Di nava gund de tune bûn. Behsa bavê xwe dike Apo, dibêje bavê me pir reben bû, gundî lê dixistin, derdiket ser xanî û xebera dida. Got min li bavê xwe dinerî û wilo ez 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 diîşiyam. Diya min jî yanî Iwêş ji Apo re dibêje, ji Abdullah re dibêje, ji Evdo re dibêje, dibêje tu jî wek bavê xwe bênamûs dernekeve. Eva pîrka wî jê re dibêje bênamûs û Iwêş jî jê re dibêje wek bavê xwe bênamûs dernekeve. Yanî bav jî pîs dike di rewşekî wilo de însanekî Yanî mutewazin sewî wê çawa derkev? Ew ê çawa bi yanî em ê wî qebûl bikin? Niha van meselên ku ez dibêjim vê dawiyê min kola û min nas kir. Ez lê vegeriyam. Ez lê vegeriyam min kola û min nas kir û min da dû. Û her ku min kola heşay hizûra we yanî kesên ku li me temaşe dikin li me guhdar dikin yanî tiştên genî derketin. Her ku min kola û tiştê genî derketin ez sekinîm yanî dêmek di qonaxa dema ku hîna em ê bêjin murahiq bû 13 14 15 salî di wê qonaxa hanê de li birayê xwe yê biçûk bi kevira lê xistiye li bavê xwe xistiye apo li ser Televizyonê li hemberî milyona gelê Kurd digot, Min bavê xwe rezîl kir, min li birayê xwe yê biçûçik bi kevira xist û min diziya bavê xwe kir. Apo dibêjit min diziya bavê xwe kir û ez ji gund reviyam û ez ji malê reviyam. Yekî wilo li birayê biçûk xi bi kevira, li bavê xwe xi kevira. Û diziya biborin. Û diziya bavê xwe bike bireve. Ji malê bireve. Ya wey viya viya wê wê çi ilm û çi zanebûnê bidiwe yanî. Niha ev rewşa ku ku ez dibêjim, ev çîrokê ez dibêjim navê Apo jê rakin. Navê Apo jê rakin navê kesayetiyekî din deynin yanî. Kesayetiyekî din deynin ne Apo. Yekî din. Ev jînenîgarî, ev sîre, ev biyografî ji a yekî din re bi. Ya wê Apoçî wê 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 qebûl bikin. Bavê bavê Çeqilmast û bavê Hêkerûnê wê qebûl bikin yanî ev ê kûlo ji ji Xapor û heval, serokatî û gerek hûn jêr werin sicûdê û gerek nizanim çi û Hoşeng navê Apo kirî Xapo kuro werin yanî navê Xapo jêr xweş e ev yê eslî wî gerek mere jêr bê ji dizo diziya bavê xwe kiriye ev ya diziya bavê xwe kir ev ya pîrka wî jêr gotî bênamûs diya wî jêr wilo gotiye ê min dibêjim Xapo Herin hesab ji diya wî û ji pîrka wî bixwazin. Ya tiştek wilo ecêb heye. Demek di vê qonaxa hanê de di serdema muraheqê de eweliya emrî wî xortekî wilo tewşo mewşo yanî bi vî rengî bû yanî. Exlaq tune yanî yekî bêterbiyeyî wilo. Yekî ku rabe li bavê xwe xe û li birayê xwe xe û diziya bavê xwe bike, mere jêr çi dibêje? Gelî Kurdo, gelî kesên ku niha di civata çarşebê hazir in, mere ji yekî wilo re mere çi bêje? Kala ji min re bêjin. Ez hêvî dikim ev tiştê ku wilo hûn davêjin li ser Vîdeoyê bi kar neynin yanî ê ku ku wilo rêz li cem wî hebe bere van meselê van tiştê han bi kar neynin yanî ez hez nakim ji van çi miştê wilo. Ê demek em em werin qonaxa cam'a, unîversîtê, zankoyê. Zankoya xwe xelas nekiriye apo. Niha gelek kes ji min re dibêjin wela Hoşeng şehadî wî tune. Mala min ê apo şehadî wî heye. Apo cam'a xelas nekiriye. Daxwaz jî ez yanî min got min destpêka program de got ku ez yanî mêvan niha tune ne ez diaxivim. Ê ku dixwaze guhdar bike ser sera ser çava bere ber berdewam bike û ê ku jî dilê wî tune yanî riya wî vekirî bi. Niha mêvan tune ne. Mijareke yê ser diaxivim, jînenîgarî, tecrîbeya Apo, em gihaştin qonaxa qonaxa cam'a. Apo cam'a xwe, unîversîta xwe xelas nekir. Tenê lîse, heya lîse xwendî, bekalorya xelas kirî û qediya çû. Yanî eger em werin bi mantiq, yanî ka ev ev feyle xem nake ez nabêjim. Ez nabêjim ku gerek cam'a xelas kiribe. Dibe ku yekî zîrek be, gelek kes hene cam'a xelas nekirine. Êrê bes wilo rastiyê bêjin. Ev apoçî bere wilo rastiyê bêjin, bere wilo mutewadi bin, bere bêjin wela Xapo yekî îsamî ye, yekî xwe ava kir. Niha serokê birêz Mesûd Barzanî ew jî bi vî rengî yenê. Cam'a nexwendiye. Bes serokê birêz Mesûd Barzanî bi îngilîzî zane. Bi farisî zane, bi kurdiya kurmancî zane, bi kurdiya soranî zane, xwendin û nivsandin. Xwendin û nivsandin. Ê apo bo ji xêrî bi tirkî şildim bildim çi zanê ya bo? Çi zane? Kurdiya wî jî diaxive devoka navê gundî wî çi bû? Amara yê Xalfetî, Xerfetî yê kabê çi navê gundî wî? Bi tenê wê zane. Wekî din yanî bi kurdî têkstekî wilo paragrafekî ji hundirê Îmralî derneketî û xwe hînî zimanê kurdî jî nekirî. Ne li dema ku li ez dema zimanê kurdî dibêjim xwendin û nivîsandin ne ku tenê yanî axaftin yanî. Di wê qonaxa hanê de Apo yanî qonaxa li Sûrî û qonaxa ku ketî zindanê û ti carî jêr nebî meraq jêr nebî derd xwe hînî zimanê kurdî bike. Yekî ku win wî dikin serokê netewî bi zimanê netewa gelê kurd nizane. Yanî ana hûn bi xwedê kin yanî eger eger Recep Tayyip Erdogan bi bi tirkî nizaniba. Wê çi li ser bigotana? Yan jî birêz Mesûd Barzanî bi zimanê kurdî nizaniba. Wê çi li ser bigota? Kura serokê bi kurdî nizani bixwîn û binivisîne. Eger zanîba bi xwendana bi kurdî xwendin û nivîsandin, niha li cem min Cemalê Mele Mehmûd, Cemalê Şêx Baqî ji Apo çêtir e ji ber bi kurdî dixwîne û dinivîsîne. Serokê rêxistinekî kurd e, grûpekî siyasî yê kurd e, biçûk e bes ji Apo çêtir e. Wek eger pîvan pîvanê netewayiyê bin, çawa hûn yekî bikin serokê netewayî û bi zimanê vê neteweyê nizanim. Ana wê hinek werin ji mir derkevin. Normal ji me re ne girîng e bi zimanê kurdî zanibe. Wa ji bo xebata kurdî dixebite ditêkuşe. Va dawiya xebatê jî entegrebûyîn derket. Diherin entegre bibin. Diherin. Di wê qonaxa hanê de qonaxa unîversîteyê jî xwendina xwe xelas nekiriye. Berî herê unîversîteyê li Enqere ev ya me nedizanî yanî li Enqere têkiliyê wî têkiliyên Apo bi komeleyekî girêdayê MHP'ê girêdayê Partiya Baxçelî ku wê çaxê Alpaslan Turkêş serokê wî bû. Dawiya yanî di salên 69 de têkiliyên Apo, peywendiyên Apo bi komeleyekî nijadperesta a Tirka çêdibe û li wir kar dike. Li wir wekî çayçî dişuxule di wê komelê de. Nivîskar rojnamevanekî Tirk di not û sisiya de ji Apo li Bîqaê re got, Apo mesele leflifa. Di not û sisiya de gelek çîrok li ser Apo derketin, têkiliya wî bi MÎTê re, têkiliya wî bi îstixbaratê Tirkî. Nivîskarê Tirk, rojnamevanê Tirk Uğur Mumcu pirtûkek li ser wî hazir kir û wî kuştin. Wî tune kirin. Ka dewleta Tirk bû, ka PKK bû, ka her du bi hev re wî tune kirin. Di wê qonaxa hanê de destpêka wî ya siyasetê nêzîkî neteweperestên Tirk bû. Piştre berê xwe da çe yanî neteweperest yanî dewleta kûr. MHP yanî mît. MHP yanî dewleta kûr. Wî amade dikin, wî dişînin nava rêxistinên tevgerên çepgir danûstendinê di nava wê wê qonaxa hanê di salê yanî 1968 li dinyayê bi tevayî wilo qerebalixekî çêdibe li Ewropa jî çêdibe bihara Prag serhildan li Parîsê li Ewropa bi tevayî di nav re Tevgera çepgirî li Tirkiyê jî hêz dibe, Apo nêzîkî vê tevgera hanê dibe. Demekî di bi wan re didû distîne heta qonaxên salê 72 73 piştre ji xwe re grûbekî çêdike, grûbên wî de a damezrandina pkk ew li gorî tarîxa resmî ya pkk. Niha tarîxa resmî ya pkk ji devê Apo ji edebiyatên pkk me nas kiriye lê vê dawiyê min tarîxa ne resmî nas kir. Tarîxa a ku kesên ji pkk qut bûne ew çi dibêjin. Min da ber hevdû çi rast û çi derew min piçekî bêjin kir moxil kir ez gîhaştim hin hin tişta hin Hin encaman yanî Apo wê çaxê di 73 di 74 de dest bi damezrandina grûbekî çêdike, grûbekî siyasî, grûbe hewcedariya civaka Kurd bi rêxistinekî şoreşger heye û wê çaxê şoreşgerên Kurdistan û vî navê li xwe dikin, civînan çêdikin, salê 74, 75, 76 gelek kes Tevlî vê grûpa hanê dibe, bi taybet ji herêma Bîngolê, ji herêma Dêrsimê bi dehan kes dibistana perwerdeya mamosteyan a Dêrsimê û a li Bîngolê bi dehan kes tevlî PKK'ê dibin yanî ên hinek ji wan dibin ji damezrîner yanî hin jî di wê duna yanî di wê qonaxa damezrînerê de nêzîkî PKK'ê ne lê di civîna damezrandinê de hazir nebûne. Mînak Selîm Çirûkeya birêz Selîm Çirûkeya ji kadroyên destpêkê ye lê di civîna fîsê de a tesîsî a PKK'ê hazir nebû. Apo wê çaxê partî çêdibe. PKK dema ku çêdibe di qonaxa damezrandinê de li herêma Hêlwan û Sîverekê de şer li dijî eşîr û malbatên Kurda ê welatparêz. Malbata Bucaqan, eşîra Bucaqan wekî elşîrekî welatparêz. Helbete yanî hin eşîr têkiliyê wan î bi dewletê re hebe tiştekî normal e lê wekî eşîr eşîrekî wekî. Faîq Bucaq daxist, Sadat Bucaq daxist, gelek kes nivîskar, siyasetmedar ên Kurdên payebilind di nava vê eşîrê de derketin, pkk êrîşî wan kir. Piştî pkk êrîşî wan kir, pkk êrîşî Kok, DDQD, Ala Rizgarî, PSK, Kawa, Teku tevgerekî Kurda, grûbekî Kurda li Bakurê Kurdistanê nema û pkk şerê wan nekir. Bi deha ji wan da kuştin. Di wê qonaxa hanê de pkk hat damezrandin 1978, Apo di havîna 79 de ji Tirkî reviya. Tu çima reviya Apo? Welle min çizimleme kir, min tehlîl kir ku wê înqîlab çêbibe. Kuro tul kur, înqîlab kur, înqîlab di meha Eylûlê di meha September 1980 çêbû. Û tu di havîna 79 de reviya. Yanî tir li ku, das li ku dûrî hev. Em dema em xapoçî bû me bawer kir. Me digot ya wek em jî yanî wekî çîroka qehwa kewê a Amûdê li serê me jî hatibû. Ava li serokatî tiştên dûr dibîne. Serokatî tiştên wilo wekî pêxembera ye nizanim. Me em bi vî mentiqê hanê nêzîkî me ji Apo bawer dikir. Apo got welleh hayî wî ji înqîlabê ew kir. Çawa hayê te ji înqîlabê heye? Çawa hayê te ji sal û nêzî sal û nîvek di navbera reva te û di navbera înqîlabê de heye. Baş e înqîlab hayê te ji înqîlabê heye. Tu çima ji hevalên xwe re nabêje? Partiya te, saziya te, grûba te, komîteya te ya navendî, komîta navendî yanî ne meqûl e serokê partiyê biçû welatekî din bireve ji partiya xwe re nebêje. Ji partiya xwe re nebêje ku va ez ê biçim. Hûn jî xwe yan jî xwe xelas kin yan jî tedbîrê xwe bigirin yan jî nizanim çi ji kesî re nabêje. Destê xwe digire destê Kesîre Yildirim digire û tê bin xetê. Kesîre Yildirim jî çîroka wê yanî yanî çîrok xerab e. Kesîre Yildirim dergîsiya hevalekî wan bû Erbanlî Îsmet. Dergîsiya hevalekî Apoçiya bû grûpa talebeya a şoreşgerê Kurdistanê. Hevalê wan bû. Apo diçi keçikê dibelifîne û û xelas pê re dizewice. Şahidê zewaca Apo niha li Rojava ye, navî wî çi ye wê xwe li xwe li hepsê kiribû Mizafer Ayata. Mizafer Ayata hevalê wî ku ê ku bi hepsê bi wî re bi bi hepsa Amasya ku bi Mizafer Ayata re bûn behsa wî dikirin bê bê çi axatî li ser serê wan dikir. Mizafer Ayata. Şahidê zewaca Kesîre Yildirim û û Abdullah Ocalan bû. Yekî wilo yê yani yekî yekî dergisiya hevalê xwe birevî yan jî wê bixapîne. Yan jî ka vê sînaryoyê bi çi rengî bû yanî. Di wê qonaxa hanê de yanî di qonaxa damezrandina PKK'ê jî Apo nûka behs dike ku pere ji mîtê distend. Piştî not û sisiya wan nûka behs dike ku çîroka Uğur Mumcu yanî soykasta li hemberî Uğur Mumcu, terora li hemberî Uğur Mumcu, pirtûka wî, meqaleyên wî ku behsa têkiliya Apo û Mîtê kir, Apo nûka eşkere kir. Berî wê hûn vegerin pirtûkên Apo ê berî wê ê berî not û sisiya, tu carî behsa Mîtê û têkiliya wî Mîtê û pîlot Necatî Keya û Kesîre Yildirim behsa wan nedikir. Piştre Piştî ku derket, îda got erê min pere ji mîtê distend, min pkk bi perê dewletê ava kir û min nizanim min yanî qaşo dewletê xapandî. Ne rast ha, tiştekî wilo tune. Tiştekî wilo tune yanî. Mesela ne ku Apo kî yê layê ew e ji were dewleta Tirk bixapîne û îstixbaratê dewleta Tirk û bi perê îstixbaratê dewleta Tirk Partiyekî li dijî dewleta Tirk ava bike. Yani dewerin yanî temaşekin yanî. Tiştekî wilo nûka behsa vê mesela hanê dike. Dêmekî rola MÎT'ê di damezrandina PKK'ê him ji aliyê madî wekî pereyên ku ji. Ji apor dihat çandin di rêya pîlot Necatî Keyare û Kesîre Yildirim ku ji malbatekî naskirî ne, bavê wê û kalkê wê di nava rêxistina mîtê de, saziya mîtê de xwedî çi rol bûn. Apo dibêje ne ku ez dibêjim yanî dibe ku keçik bêrî bî yanî bavê wê mît bi bes keçik ne mît bi yanî. Kin ez behsa Kesîre Yildirim dikim îhtîmal e ne wilo be. Apo bi xwe vê dawiyê di pirtûkê xwe yê vê dawiyê dibêje îhtîmal e Kesîre Yildirim nemît be. Piştî 30 sal wê reş kir nûka dibêje belkî nemît be. Dêmek eleqeya mîtê bi Apo re ne Di qonaxa damezrandina PKK'ê de na, ne ji sala 1978 de na, ji sala 1969 de dema ku Apo li Enqerê bû, dema ku Apo li Komeleya Nijadperestan, komeleya ku girêdayê partiya MHP'ê kar dikir wekî çayçî, wekî qehweçî kar dikir, wê çaxê têkilî û elaqeta Apo bi saziya mîtêr û bi dewleta ku re heye û heta roja îro berdewam dike. Ji bo ku em nas bikin têkiliya Apo û mîtê gelek nivîskar jî behs kirine, behsa vê mesela ke hanê kirine. Ez ê di dawiya vê mijarê de ji wan mînaka dawî a ku di 2019 de Mehmet Eymûr behsa vê mesela hanê kiriye û ez ê vîdeoya wê jî ji we re di demên pêş de ez ê belav bikim. Demekî di warê têkiliya bi îstixbaratên Tirkiyê bi MÎT'ê re me vê jî nas kir. Kengî dest pê kir, çawa dest pê kir, rola MÎT'ê di damezrandina PKK'ê de, rêxistina PKK'ê û ku bavê Hemada û bavê nizanim kî bi serê serê wê son dixwin. Pe Apo bi xwe dibêje rola MÎT'ê di damezrandina wê de wê bibêje na serokatî te serokatî fêm nekiriye heval. Apo Hafiz Esed xapand, Apo nizanim Silêman Demirel xapand, Apo nizanim kî xapand, dewleta Tirk xapand û hema Apo hemû kesî dixapîne lê bavê Hemada naxapîne. Apo bavê Hemada naxapîne. Apo dewleta Tirk dixapîne. Apo dewleta Tirk dixapîne û dewleta Sûrî dixapîne û gelê Kurd naxapîne. Yanî niha ma heq kiriye ez navî bikim xapo yan na û bi xwedê kin yanî ê ku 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 dewleta Tirk dixapîne li gorî ev çend xapoçî qeşmer meşmerên li li ser TikTokê ev ê ku wilo Apo dinepixînin û tirumpe dikin wî dikin qerasê zilama. Me vê mesela hanê jî nas kir, têkiliya bi mîtêr jî me nas kir, têkiliya bi partiyên çepgirên ku ku Apo dibêje. Min pirtûkên Apo ê berî were girtin di nav di kevana de û piştî hat girtin di nav di kevana de. Min piraniya pirtûkî wî xwendiyî yenî. Ev kesên ku lo pesnî wî didin xweziya ji mala bi xwedê nîvê min jî pirtûkê Apo xwendibana. Bi xwendiyê. Apo di van pirtûkê hanê de behs dike ku ti rêxistinekî siyasî resmî ne resmî, legal ne legal yanî û mît endamê xwe tê de neçandibe tune. Di nava hemû de. Pkk jî di nav de. Apo heta behsa Ergenekonê dike. Dibê Ergenekona di nava PKK'ê de. Di çîroka dema Ergenekonê çêbû vegerên îfadeyên Apo Îmralî notası ve kitêbê Apo û noteyê ku behsa wê dike. Behsa Ergenekona di nava PKK'ê dike. Behsa terora di nava PKK'ê dike lê xwe jê dişo. Apo dibêje ti eleqa min tune, ti sûcê min tune. Fi'lî gotina Apo rast e. Apo bi destê xwe kesekî nekuştiye. Di nava PKK'ê de Apo kesekî bi destê xwe raneştî devançê û nekuştiye. Lê Apo ji Elî Heyder Qeytan re gotiye her bikuj. Ji Cemîl Bayik re gotiye her bikuj. Ji Duran Kalkan re gotiye her bikuj. Ji hemû serkirdeya PKK'ê re gotiye çareserî demokratîk bibîn. Wan bişîne nizanim Parîsê, wan bişîne nizanim kî derê. Ev gotinên ku di nav Apoçiya de hebûn ku. Meselê tasfiyekirinê yanî mesele kuştinê. Apo bi distê xwe di nava PKK'ê de kesî nekuştî. Lê ji bûyera kuştina Celal Aydin ku di 1979 de û heta roja îro çi kuştinên di nava PKK'ê de çêbîyî haya Apo jê heyî û berpirsyariya siyasî û exlaqî û rêxistinî a Apo tê de heye. Wilo Apo bi zanebûn kirî vê mesela hanê. Ana kes nikare ne ez û ne Selîm Çirûkeya û ne tu bûyerekî wilo ku em bêjin şahidê wê heye Apo bi distê xwe kuştinê kiribe tune. Yanî wilo dişuxulî wekî endamekî îstixbarata ku MIT wî perwerde kiribe, CIA wî perwerde kiribe, KGB wî perwerde kiribe û Mossad wî perwerde kiribe. Û tu li şiklî wî dinere, tu li fiqrî wî û dilqê wî tu dinere, meşka zikî wî tu dibêje viya me re nayê ji distî wî nagire. Lê di nava PKK'ê de heqwasa sal kesekî nekuştiye û di nava PKK'ê de heya 2018 Ew dibêje, Apo dibêje 15,000 kes di nava PKK'ê de hatine kuştin. Apo di demekî de hatî girtin. Apo û Cemîl Bayik hatine girtin. Cemîl Bayik zû hatî berdan, Apo jî fetrekî mayî wî berdan. Ev mesela hanê bûyera serbestberdana Apo pir bi mij e, bi guman e û bi bi moran e. Dibê û gelek kes hewl dane ku ji xwe Uğur Mumcu berî were kuştin diçû cem dozger. Dozgerê ku do çima Apo serbest berdan çi bû? Kî ji dozger re got wî berd? Ji ji dozgerê dewleta Tirk ê ku bûyera girtina Apo Apo ji ber çi hatibû girtin? Ji ber ku di meşekî de nizanim di belavokê belkî partiya Doğu Perîçek İşçi Partisi belavokê wan belav dikir ka çi mesele bû wê çaxê hat girtin demekî kir û wî berdan. Apo bûye muwezif. Apo heta roja îro heta roja îro wetendaşê dewleta Tirk e. Tevlî ku jêr digotin xayîn û teror örgütü û nizanim çi û filan wî mafê hemwelatiyê wetendaşiyê ji ser Apo ranekirine. Zewaca Apo û Kesîre Yildirim heta roja îro qeydkiriyê di di destûr di nifûsa Tirka de. Di di belgeyên nifûsa Tirka de. Apo memûr şixulî ye, mozif şixulî ye. Li kur de şixulî ye vî qerasê zilama ê memûr di di ciyê erda dipîvin mesaha ciyê bi kar ne eyb yanî bes ji bo ku apoçî nas bikin serokê wan yanî kedkar bû di li cem dewletê memûr bû dewleta resmî dewleta resmî li cem wê memûr bû dewleta kûr mît û îstixbarat û MHP ew jî li cem we jî heta roja îro memûr e. Baş e em em gihaştin kî derê em gihaştin me ku ji Tirkiyê jî reviya bê ku ji hevalê xwe bêje hat Sûrî qonaxa ku hat Sûrî Apo navê xwe kir Elî Ferat û partiyekî çepgir e qaşo û yanî dûrî meselê taîfî ye û Sûrî jî Elewî hukum dikin, Elewî li ser desthilatdariyê ne. Apo navê xwe kir Elî, navê Osman Ocalan kir Hesen Husên û navê jina xwe kir Fatima. Hemû navên taîfî û têkiliya Apo bi rejîma Be'es re çêbû di rêya Yekîtî Niştiman de. Di rêya Yekîtî Niştiman kî behsa vê mesela hanê dikir? Ez bim qey Abdulrezzaq Tewfîq berpirsê bîroa wan î Şamê behsa vê qonaxa hanê dikir û di rêya hin rêxistinên Filistînî têkiliya pkk û dewleta Sûrî çêbû û çû. Di nav de hewqasa sal jî di nava himbêza tevgera Sûrî de şerê Tevgera Azadîxwaza Siyasî ya Gelê Kurd li Sûrî kir, kuştin kir. Xwişk û birayên hêja, ê ku mala xwe ji Apo re vekir, Ebdî Nehsan, dermançêker, seydananiyê ê ji Kobanî, qurbaniyên ewil, şehîdê ewil ê ku li ser destê PKK'ê hat kuştin, Ebdî Nehsan ji Kobanî bû. 1985, 86 di wê qonaxa hanê de jiyana xwe ji dest da. Û ev ya ku mala xwe ji PKK'ê re vekir. Mala xwe ji PKK'ê re vekir. PKK di wan qonaxên hanê de yanî pir bûyerên terorane kirin. Ji van bûyerên terorane li hemberî Partiya Pêşverû Rehmetiyê Ebdulhemîd Derwîş, hevalê wî endamê Komîteya Navendî Mamoste Xelîl li gundê Dora Dirbêsiyê guhî wî jê kirin. Di wê bûyera terorana de birayê Ebdulselam Mistefa, heval Beşîr, heval Şor Beşîr, Heval Şorbenîzk ku niha birayê wî Ebdilgenî, Ebdilxenî niha li li Swêdê dev davê ji min jî ez guh nadêmê xem nake ez ez qîmet nadêmê ew di nav de bû. Di nav bûyera guhjêkirinê bû. Dema hat girtin Ev Ebdilxenî dema kadrê PKK'ê bû ew jî wê çaxê Ebdilselam di hepsa hepsa Ebû Xirêb a Sedam Hisên de bû. Çîroka Ebdilselam jî gelek caran min gotî xem nake guneh e. Bes ev Ebdilxenî di hepsa Hesekê de bû. Di hepsxaneya Hesekê de bû û li îtîrafçî bû. Li ser Ê ku bi wî re bûn, grûba ku bi wî re bû îtîraf kir û layê ji Dirbêsiyê, layê Baran, layê Mele Mehmûdê bajarî ku di jiyana xwe ji di hepsê de da, sebebê girtina wî ev Ebdilxenî bû. Ebdilxeniyê Fadil, layê rehmetiya Şêrê ew bû sebebê wê niha li Ewropayê û niha li berpirsekî PYD'ê li li Swîsrayê û kesayetiyekî kirmînal li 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 Sûrî kirmînal bû û rêxistin nas dikir yanî PKK wê çaxê em di nav kar de bûn ew ew yanî ne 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 hesab ne hesab jêr dihat kirin û ne silav lê dihat kirin. Ev behsa ez behsa bûyera yanî PKK dema ku hat Sûrî û bûyerên kuştinê, bûyerên terorane li hemberî gelek kesan kirin. Yanî hevalê xwe jî kuştin. Li Dêrikê Cuma kuştin, li ji xwe Mihemed Cahit Çener ku ji damezrînerê PKK'ê bû li Qamişlo hat kuştin û gelek bûyerên terorane. Piştî çîr di heftê di 2050 jî di Kemalê Sor wî şehîd xistin. Hevalên wî li gundê Dora Tilkermê li li Helebê ew jî gelek bûyerên terorane. Kuştina siyasî, soykastên siyasî ê ku derbasî nava Kurdê Sûrî kir Apo û tevgera Apo bû. Wê dema halê jî dema ku Apo li Sûrî bû pirtûk hene yanî ez ê di demên pêş de di civatên çarşembê de perçe perçe ez ê ji we re eşkere bikim. Em ê em ê dîsa vegirin deftera ji bo bavê Hemada baş bixeyde. Nizam bavê Hemada ez wilo dibêjim nizam kî yanî çi ye. Ja têra xwe bixeyde. Ji Ji erşîfa pkk, ji pirtûkên pkk, ji edebiyatên pkk dema ku Apo li Şamê bû çi hal bû, niha Apo li li cem mala xalê xwe yî çi hewal e. Qonaxa ku Apo li Sûrî bû jî nas kiriye. Hinek tefasîlên wê em ê di demên pêş de behs bikin. Gelo Danûstendinên Apo û dewleta Tirk ji kengî ji kengî wilo ê resmî û qaş û muzakere û mufawedat di 1993 de Celal Talebanî û navbera wî navbera Tirkut Ozal wilo bi çekî ket wê navbera hanê ku şer sekinînin atişkes çêbibe. Apo ji wê çaxê de ji qonaxa Kurdistana serbixwe û azad û yekbûyî daket otonomî û tiştên bi vî hînga hîna di di not û sisiya de neçû serî ew bûyera hanê ew diyaloga hanê neçû serî têk çû Ozal hat kuştin a rêxistina PKK 33 eskerên dewleta Tirk ê bê sîlah Komkujiyekî li hemberî wan dar xist di sêgoşeya Mûş û Bîngol û û Amedê. Wê çaxê Şemdîn Sakakîn a saxit hepsê dê dibê bi emrê Apo me vê karê han kir, wê komkujiya hanê kir. Bûyer têk çû. Di 96 de dîsa kontakt çêdibe dema ku Necmedîn Erbakan li ser hikûmetê ye. Gelo dewleta Tirk hewl daye ku Apo bikuje? Eger Apo pir xeterî li ser, pir metirsî li ser dewleta Tirk çêbike, ev hewldan hebû. Carekî bûyerekî çêbû, em di nava karê PKK'ê de bûn. Min ti carî negotiye ez bûme gerîla, vine qeşmer meşmer behs dikin dibê Hoşeng gotiye ez gerîla, min ti carî min negotiye ez gerîla. Tersî vê jî min gotî yanî ez min raporta endametiyê û nizanim çû tişt miştê bi vî rengî û karê ku min dikir min gelek caran behs kiriye. Lê min negotiye ez bû ez çûme gerîla. Dema ku ez çûm çiyê ez wekî mêvan çûm, xwedî qedr û qîmet bûm, min dikarî ez bimama, ez bimama xapoçî, wekî van hemû kesên ku hûn dibînin min dikarî bimama û û û pere jî li ser me erd kirin û mensib jî li ser me erd kirin û min qebûl nekir. A ev Ebdulselam bi xwe hat cem min malê. Yanî û gelek çîrokên wilo min berê behs kiriye ez naxwazim serê we niha bi wan vê mesela hanê. Lê min ti carî negotiye ez gerîla bûm û li gerîla ma min hûne kes dibêjin wela Hoşeng gerîla bû. Kuro gerîlayê çi ey xwelî ser ez ne gerîla bûm. Ez rojnamevan bûm, ez piştgir bûm, ez aktîvîstekî siyasî bûm. Xebatkarekî siyasî bûm û li heta dema ku ez çûm wê derî jî ji min re gotin bi bi tifingê bi klaşînkofê foto bigirin min qebûl nekir. Min qebûl nekir ez ez li wir jî li dijî tundî û dijî şer û pevçûn û xwîn û kuştinê bûm. Gelo pkk yan jî dewleta Tirk hewl dayî ku Apo bikuje? Tiştekî wilo çêbûye. Di 96 a de bûyerekî qewimî li Şamê nizanim çi qeys rast çi qeys yanî bûyer qewimî lê şiklê bûyerî ne şiklê ê ku suîqesta bike. Kampa pkk a li Şeb'a erebeya ku tije TNT dûrî kampê belkî zêdetirî 200 metro dûrî danîbû. Û ji te dî pkk got welle nizanim çi û program û bi vî rengî dûr xistibûn. Li gorî me yanî ne suîkast bû, li gorî me ew tirs bû, tirsandin bû. Û ji pkk dibêje Mesûd Yilmaz hazir ya nizanim press konferansê dikir û ew ê eşkere bikirana kuştina Apo û nizanim derew. Mubalaxe di vê mesela hanê de bûyerekî wilo qewimî li Şamê. Pkk çawa bersiv da? Li dawiya meha Hezîranê pkk keçekî Kurd, keçekî Elewî wilo wekî bi şiklê hamîle yanî wilo ducanî wê bo têr tije bombe kirin. Navê wê Zeynep Kinaci, navê wê Kod Zîlan û ji nameya wê xuya yê ku rewşa wê ya yanî psîkolojî nerehetî yanî wê bombe kirin. Û eskerê Tirk ev diçe wilo bi yanî bûyera kuştina Zeynep Kinaci Zîlan dibê lê vegerin. Çawa çêbû? Jinekî wilo hamîle ana wekî em ê bêjin jinekî DAIŞî. Were xwe bombe bike û di nava şervanên YPG û YPJ'ê de xwe bavêj erdê. Û ev lê vehewin Ku binerin ka çi mesela wê ye û xwe bi wan xwe bi wan dibiteqîne. Em ê çi bêjin? Yekî yekî ku rabe ev mesela însanî îstiglal bike. Ji bo ku tu eskera tu çekdara tu li dora xwe bicivîne. Eger ji aliyê dijmin bi, ji aliyê DAIŞ bi, ji aliyê Nesra bi vî tiştê hanê bike, em ê jêr çi? Bûyera Zeynep Kinacî jî bi vî rengî bû. Ev ê ku kirin simbol û kirin eyqûne û Zeynep Kinaci û nizanim çi bi vî rengî. Rastiya wê ev bû. Bersiva PKK'ê ji qaşo hewldana suîqestkirina Apo ev bû. Ev mesela çalakiya Zeynep Kinaci û dîsa yanî herêm ket nava gola xwînê û heta em gihaştin qonaxa lê Dewleta Tirk bixwesta Apo bikuştana. Çima dewleta Tirk dika di hundirê bureya Newaf Xelîl de yê çima nedikarîbû kadrokî bişîne û ji erî bike, Apo ji erî bike, Apo bikuje. Yanî dikarîbû vî tiştê hanê bike. Lê dewleta Tirk. Nekir. Nekir. Dikarîbû bike. Dewleta Tirk di îstixbaratê xwe de xwedî hê xwedî 400 sal Împaratoriya Esmanî wê nikaribe Apo, Apo nikaribe wî ji wî wî ji nizanim wî ji zikê ca wî derîne dewleta Tirk. Çima dikarîbû gele dikarîbû nizanim rehmetiya Sakîne Cansiz li Parîsê bikuje wê nikaribe Apo li Şamê bikuj ya li Libnanê bikuj. Tiştekî wilo tune yanî. Hewldanên dewleta Tirk ê cidî ji bo kuştina Apo tune bû. Carekî ev hewldan çêbîye, ez ê niha werim ser vê mesela hanê ku di di Hezîrana 2019 de Serokê Dayîra Dijî Terorê di Hindirê Mîtê de Mehmet Eymûr behs dike di hevpeyvînê de demê pêş ez ê vîdeoya wî jî ji we re eşkere bikim dibêje me plan danî plana kuştina Apo danî û ku em wî bikujin, lê kesên ku li hemberî vê plana hanê derket Serokê MÎT'ê Sönmez Koksal û Serokê Daîra Îstixbaratê Genelkurmay, Genelkurmay yanî artêşê, Hey'a Erkan, li dijî plana kuştina Apo derketin. Ev jî derî vedike ji pirsê çima nexwestin wê çaxê Apo tesfiye bikin, Apo bikujin eger Apo bi rastî xeter e û serokê newnewî ye û serokê netewî ye û metirsî li ser dewleta Tirk. Temaşevanê hêja temaşevanê yan jî beşdarê civata çarşembê li rewşa Apo a niha binerin yenî çend deqê me maye ew dema me hîna heye. Li rewşa Apo a niha binerin di grevekî de ye berî çend roja parêzer mamoste Ahmet Zekî Okçuoglu got ku Apo ne li Îmraliyê ye û Apo bi helîkopterê wî dibin û Apo wî bi behs kir. Hûn dizanin ev yanî pir qerebalix çêkir, pir deng da. Ev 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 enformasyon parêzerekî din ê Apo ji min gotiye. Ez navî wî nabêjim yanî lê parêzerekî girîng e û wî ji min gotî ku di 2023 de bû tiştekî bû û min di vîdeoyê xwe de li ser kanala xwe min behs kiriye. Min gotî ku Apo Apo aslen ne li Îmraliyê. Hinek foto motoyî wî û nizanim çi lê ne li Îmraliyê. Ne li Îmraliyê yanî berî berî ku mamoste Ehmed Zekî Okçuoglu behsa vê mesela hanê bike min jî behs kiriye. 100% rast e. Tiştê ku mamoste parêzer Ehmed dibêje, mamê Ehmed dibêje, mamoste Ehmed dibêje 100% rast e. Yanî ji ava ji di aliya Ahmet Zekî Okçuoglu ew jî ji parêzerê ê destpêkê bû ê ku hewl dan û xwestin ku parêzeriya Apo bikin. Na em bêjin lê Îmraliyê xem nake di nav çar dîwara de yî û lê Îmraliyê. Tiştê ku niha Apo dixwaze binerin ji qonaxa not û sisiya ku hêdî hêdî daket Heta ku entegrebûyînê bi dewleta Tirk re dixwaze ja entegrebûyînê bi dewleta Tirk re ne tenê ji bo Bakurê Kurdistanê entegrebûyînê ji dewleta Tirk re dixwaze li Rojavayê Kurdistanê tehdîd û gefxwarin li hemberî Tehdîd û gefxwarin Ez bi qey problemekî çêbû. Biborin tiştin çê dibin ez yanî fêm nakim ji TikTokê heqwase lê çend deqê be mayî û mijara me jî ber bi dawî ve diçe. Yanî niha Apo rewşa Apo wilo diyar e ku eşkere dibêje ez xizmeta dewleta Tirk dixwazim bikim. Dema ku di hundir ser firokê bû jî wilo got. Di pêşberî mehkemê di dema ku mehkeme vedibe lêborîna xwe ji dayikê eskerên Tirka xwest û navê wan kir şehîd. Ev dema ku tu navê eskerê Tirka bikî şehîd dêmekî hevalên te yanî terorîst in û te lêborîn ji malbatên şehîdên Kurda, şervanên Kurda te nexwest. Ev qurbaniyên Kurda ku çêbû te lêborîn nexwest, te navê wan nekir şehîd jî te lêborîn jî nexwest. Apo ev mal bû yanî. Lê dema ku mere rexne dike, mere behsa van meselê hanê dike dibê te Apo reş dikin. Yanî ez dixwazim Apoçî alîkar bin û ji me re bêjin yanî ka berxwedana Apo çi ye? Apo dema li Şamê bû jiyana Harûn Reşîd bû. Yanî ji tiştekî ne mehrûm bû, ji jina ne mehrûm bû, ji pera ne mehrûm bû. Niha dibêje tiştek ser navê min tune ye. Ez ji ku zanim tiştna ser navê min tune ye? Ma kesekî çûyê cerd kiriye ka çi li ser navê wî heye ya tune ye. A di dua çi li ser navê wî hebe ya ew li ser lîsta terorê yî ma dikare tişta ser navê xwe deyne. Nikare, bixwaze jî nikare. Lê tiştê ez nas dikim qîza xwe wî Dîlek Ocalan bû endama parlamento. Layê birayê wî Ömer Ocalan bû endamê parlamentoya Tirk. Çî wan heyî yanî çi çi dihêlê ku vana bibin parlamenter û nizanim çi. Mebesta me Niha Apo di halekî wilo de yê ku dixwaze em gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê, gelê Kurd li li Rojavayê Kurdistanê di nava van statuyê ku heyî, van dewletê ku heyî em entegre bibin. Em çi entegre bibin? Dewleta Tirk jî Niha li gorî tiştê ku Apo gotî reformê ku gerek çêbike çênekir. Awa pkk dîsa vegeriya tas û hemama berê û çîrok mîrokê berê. Yanî û ev gelên ku derdora PKK'ê ne mixabin wilo ketine rewşekî Pkk bi wan dikene yanî wan radike ser çoka dewleta Tirk pîs e nizanim çi dewleta Tirk a dagirker û koalîsyona AKP MHP û êrîş dikin û bavê Hemada wê êrîş bike û piştî wê bêje wela entegre baş e û MHP baş e û Dewlet Baxçelî baş e û Hoşeng Osê ne xerab e û wê bavê Hemada bêje Hoşeng Osê xerab e. Yanî kesên bi vî rengî yanî ez mînak dibêjim bavê Hemada yanî bavê Hemada yanî mebest pê ev entelektuelên ku li derdora PKK'ê Kakşar Oremar e, Helîm Yûsif e, Ajder Şêxo ye, Newaf Xelîl e û nizanim Reşad Sorgul e, Amed Dicle ye û Medenî Ferho. Ev tev. Ev çopa sosyal medya ku heyî, çopa ku medya dijîtal ku heyî ku heta li dora PKK'ê wê PKK'ê paqij bikin, wê Apo paqij bikin, nizanin çawa pîne bikin. Nizanin û ça paqij bikin, belge jî tune. Wê xelkê sor bikin li dijî dewleta Tirk û xelkê aş bikin herin entegre bibin. Û ev keriyê hanê wilo li gorî vî rewşa heyî wilo bi xwe şêrîn e û tevlî wilo jî serokatiyê fêm nake. Heva vana serokatiyê kurê xwe li ser e. Serok heye nayê fêmkirin. Yanî yekî wilo eşkere û qedî û ew ji te re dibêje, Ez ê xizmeta li te dikim. Na heval, tiştek di bin de heye. Tiştek di bin nizanim feşar paş perdê heye. Heval ev serokatiyê em jê fêm nakin. Bi vî mentiqê hanê tim wilo xwe ker dibînin. Tim xwe ker dihesêbin û ê bi aqil û mezin Apo dibînin û ê ku ji Apo fêm ev ê ku Apo rexne dikin evana girêdayê mîtê ne. Ew di hibêza Apo di hibêza mîtê de ye. Û meaşê xwe parlamenterên Dew Partî, Çeqilmaz Partî meaşê xwe ji dewleta Tirk distînin. Şaredariyê ya wan, belediyê wan meaşê xwe ji dewleta Tirk distînin. Tehlîmatê xwe ji mîrê distînin. Û dawiya dawî em kesê ku rexne dikin û li rexne li mîrê û li ta Tirk û li Apo dikin em derkevin. Ya ajanê dewleta Tirk û ajanê MITê û çaş û zêrê û qêkadiqê xara serokê Newî ye, serokê Newewî. Êdî dem hatiye ku piçekî li xwe vegerin, piçekî bi aqil. Ez eneka dikim ez hinek tiştan wilo bi qerf enek ji ber ku civata normal e ne semînara ku me re li zankoyekî de yan jî peymangehekî de yan jî navendek çandî ku me re semînarê bêjin na civateke rehet e me re carna henek jî bike carna qerf jî be hûn jî qerf û merfa hûn tişt mişta davêjin li ser vê weşana hanê. Ez jî hekê xwe dikim, ez jî qerfê xwe dikim û heq kiriye ez jî dikim û tinaz û qerf û henekê xwe jî bikim ev qerf û henekê tiliya kesî xwî nekiriye. Ez nebûme sebebê kuştina bi dehan hezar xortê ne. Ez nebûme sedemê kuştina jî birîndarkirina bi sedan bi hezaran. Ez nebûme bi van rexneyê hanê ez nebûme sedemê şitandina bi hezaran gunda, koçberî, koçberiya bi milyonan Kurd. Ez rexne dikim, ev mafê min e û ez qebûl nakim. Yani kesek vî mafê han nade min. Mafê min yani ev ne minet kesî ser min. Kî tiştek wî li cem min hebe, bi aqil, bi edeb were bersiva bide, bi belge bersiva bide ser sera çava. Welatên hevalê şorbişîr û melek û nizam qehfsor û qehreş û nizanim çi vana li cem min 5 quriş jî dikin û nakin jî. Li vir ez têm dawiya vê civatê, civata çarşembê bi hêviya ku win kêfxweş bin, sûde ji vê civata hanê girt. Tiştên tê dest nabin 100% tiştê min rast in na wê şaştî jî tê de hebin cî jî ez li vir ku ji bo ku ez pirsa bilivînim û pirs yani pirs Tovên hişmendiya rexnegêrî di nava civakê de diçîne, geş dike, şên dike. Em di vê hefteyê de li gel hev bûn, civata çarşemê li vir me qedand, civatekî din heya çarşemekî din nava xêr û xweşiyê de bimînin.